دەستپێکا بوهارێ دەستپێکەکە نوویە ژی ژیانێرە لە جەم کوردên ئەیزیدی گۆلگۆری ڕۆژنامەیە ڕۆژهێلاتی هەیڤانیسانێ هەیڤاشینیەیە هەروها نابە ئەیزیدی divê heyvê bizewce û nabe erdê cot bike. Hêjaya gotinê gôligorî dilbaweriya Êzidiyan di Nîsanê de Mîr Tawûs daket erdê û jiyanê dest pê kir. Yekî ji xwe bigire em salê an niha digirim. Neh rûjiya digirim. Tedî şexsa reyê ha ji Xocê Xizir reyê, ji rêberê Riya reyê, ji Tawûsî Melek reyê, ji Holhola Siltanê zî Tawûsî Melek. Hêjaya gotinê gotevaya cejn û ahingên Êzidiyan di Nîsanê de ye. Wek cejna Xedir İlyas, cejna çarşema sor, bêguman Êzidiyên Sûrî jî para xwe ji zilm û bindestiya rejîma Esed xwarin, herûha ola Êzidî li Sûriyê qedexe bû. بۆ ئێزدی بێتر بە خۆزایەف گرێدایینێ تبینێ جەژنێ ئێزدیات تەوایی گشت بێ خۆزایەف گرێدایی بەرێ دێ لێ بەری شۆڕەشێ دێ وەک گۆ ئەم بزانن تعدە پڕ لە ئێزدیا هاتبوو ji hêla Sûrî û hiqûqê wan tune bûn, mafê wan tune bûn. Ew cemeda xurt dihere. Bêtir şînkayî neh wek dibe çê dibe û erd kesk dibe divî hawî de. Ew cemeda dihere wek me ji were got. Têzanîn got Kurdên Êzidî li Sûriyê hebûna wan li gundewarê Amûdê, Hesekê, Girkêlekê herûha Efrînê belav dibin. Heyvanîsanê li cem Kurdên Êzidî destpêka saleke nû jiyaneke nû ye lê rewşadawî û metirsîn ji êrişên Daişê hişt got beşeke mezin ji êzdiyên Sûrî berê xwe bidin Ewropa. Ciwan li Kurdî Orient News, gundewarê Amûdê.